Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Ji bona tevahiya gel û binêrê xwe dibêjin roj baş. Bi hêvî ne ku hemû kêliyê we, çax û demê we bi kêf û xweşî bên derbaskirin. Taybet ji bona xwendekaran, xwendekarên ji Rojavayê Kurdistanê, xwendekarê yê ku li ser biryara xwe man ku bi zimanê xwe bixwînin, bi minhacê xwe bixwînin, li rêveberiya xwe xwedî derkevin û li dibistanê xwe xwedî derkevin, ji bo wan dibêjin pîroz be ku her kes îro pîleyên pir baş jê anîne, yê ku pîleyê wan di navîn de be jî destê wan sax be, yê ku pîleyê wan heger ku hindik be jî ji wan jî dibêjin destê we sax be û yê ku îsal derfet nebû ku pîleyên baş bîne yan jî di ezmûnan de bi ser bikeve, Tenê xweyderketina we ji bona ziman û hebûna we ew tenê cihê pîrozbahiyê ye, spas ji bo we jî. Bernameya xwe bêguman bi mêvanê xwe didin destpêkirin. Mijara me taybet îro ev e ku bêtir balê dikişînin li ser rewşa ezmûnan li Rojavayê Kurdistanê. Pêre pêre jî rewşa xwendinê bi çi rê û rêbazî bû. Pêre pêre jî bêguman xwendekarek li gel me amade ye, ji xwendekarên yekemîn e, sed aniye. Ev xwendekara hanê hem Hestê xwe hem jî kar û xebatê xwe hem jî xwendina xwe hem rêbazê perwerdekirinê hem jî ezmûna ji me re de nirxandin û bê guman di riya bernameya me de xwendekara me nivîskar e jî li ser jiyana xwe û nivîsên xwe jî nirxandinê dike. Destpêkê mamoste nas dikin Rênas Mûrat, endamê Komîta Perwerde û Ezmûnan ya Rêveberiya Xweser ji bo te dibêjim roj baş çawa ye? Hêvîm baş be. Baş be spas çawa ne? Baş in gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Hêrîvan Elî, xwendekar her û her nivîskar e. Ji bo te dibêjim roj baş. Gelek spas Pîroz be. Sax be gelek spas. Gelekî kêfxweş in. Rastî ez jî bextewar im ku ez vê bernameya hanê de min. Gelekî spas dikin. Spas dikin. Mamoste rastî îro rojekî şehnaziyê ye, rojekî kêfxweşiyê ye ku em bernameyê xwe bi zimanê xwe çêdikin taybet ji bona xwendina xwe. Em bernameya îro çêdikin. Ev bi tena serê xwe serkeftin e. Çawa ku îro ro li Rojavayê Kurdistanê bi hezarê malbata şahî li dar xistin ku zarokê wan bi ser ketine. Bi hezarin malbat li ziman û ezmûn û rêveberiya xweser jî xwedî derketine. 2026 ne wisa derbas bû, 2026 dubare bi serkeftinekî ya Kurd derbas bû. Destpêkê hestê we wekî mamosteyê ku taybet ser beşê xwendin û perwerdekirin û ezmûnan disekinîn, em hestê we guhdarî bikin. Destpêkê silav û rêz ji we re û gelek spas ji bo we jî. Bi rastî hestê me gelekî xweş û şanaz bûn ku em bibînin xwendekarê me bi zimanê xwe, zarokê me bi zimanê xwe piştgirtiya me û piştgirtiya zimanê xwe kirin û piştgirtiya vê kedê kirin nêzî 15 16 salan ev ked hat dayîn. Em gelek kêfxweş in ku ev xwendekar man li ser biryara xwe û ders zimanê xwe bernedan û gorî yanî ku derfetê heyî û zehmetiyê ku hebûn jî yanî va xwendekara pir baş xwendina xwe kirin û li ser biryara xwe man. Em gelek kêfxweş in bi xwendekarê xwe jî û bi serketina wa jî û mêvîne her sal jî bi ser bikevin û gelekî kêfxweş in. Belê. Em ê li hestê hêrîvan jî guhdarî bikin. Destpêkê silav û hurmet ji bo hemû guhdar û temaşevanên hêja. Bi rastî hestekî cuda ye wek te got hestekî ku xebata 12 salan bi awayekî berovajî wêna yanî bi awayekî cuda hate bi pêşxistin yanî em karin bibêjin li gorî rewşa ku niha em tê de pêngavên mezin tên avêtin şer û xebatên tên kirin yanî têkoşîna li hember vî tiştî jî me ji bo zimanê Kurdî doza mafê zimanê Kurdî heta roja îro jî em bernadin û li hember wê jî em şanaz in ji bo vê bernameya hanê. Yanî tiştekî hesekî pir cuda ye rastî ez bextewar im. Belê. Bêguman ez dibêjim pîroz be li te û malbata te û li tevahiya civaka Kurdî ku îro ro jinekî ciwan nûnertiya vî asta ya xweş û bilind îro dike. Destê te sax be. Keda te pîroz e bêguman. Bê kedê jî tiştek nayê bêguman. Bê xwendinê jî tiştek nayê. Te nexwenda te sed neda anî. Wekî te wekî hevalên te yê ku heger wekî te anîne yan jî belkî hijmar û pîleyên kêmtir be. Dest û mal destê te û malbata te sax be ji bo wê. Gelekî spas. Mamoste em ê vegerin cim te. Sala xwendinê bi giştî destpêkê nirxandin ji bona wê. Ez dixwazim wisa em derbasî hûrguliyê wê bibin. Îsa salekî cuda bû, 2025, 2026 cudahiyekî wê hebû rastî. Rixmî ku rast e her salên şoreşê taybetmendî û cudahiyê wê hebûn ji ber ku em ne civakekî wisa di nava xweşiyê de ne. Ev mixabin ev tiştê hanê heye. Her sal bûyer çêdibûn. Her sal êş çêdibû, her sal şehadet hebû, êrîş hebû, dagirkerî mînak di salên par de hebû. Îsal jî cudabû û cudabûn û taybetmendiyekî xwe heye. Ji lewre sala xwendinê îsal çawa bû gelo? Destpêkê ji xwe nêzî 12 13 salê me kar û xebat ji bo meselê branşên Rêveberiya Xweser an jî zimanê kurdî bi taybet destpêkirina wê na bi rastî gelek zehmetî hebûn. Em di nava şoreşekê de bûn. Şoreş hebû, ewqa kar û xebat jî hebûn, hem jî hin kêma jî derdiketin ji me re lê em hîn jî berdewam bûn. Her sal sal cudakirin hebû bi rastî. Her sal sal rewş derdiketin me re. Dibe ku rewşên alozî hebûn di milê şer de, di milên dagirkeriyan de hin êrîş hat ser me kirin. Di milê siyasî de hinek hebûn tişt hebûn bi rastî. Lê bi taybet 2025 an jî 2026 jî bi rastî xwendekarê me di werzê de yanî dibistanê xwe qedandin. Lê di dawiya salê de yanî ketin 26 an de ew êrîş hat ser me kirin. Herêmê me hatin dorpêçkirin, hin alozî derketin. Bi rastî gelek zehmetî derketin. Hinek perwerde kêmanî ketê dê, xwendekar dûrî dibistanê xwe ketin, ew mamosteyê xwe perwerde yanî bi giştî hat qelskirin. Ji ber ku rewşin cuda gelekî derketin. Meselê dibistana koçberî çêbû, xelk ketinê dê, koçberê me ketinê dê. Ji bo loma hêj ku ev xwendekar dûrî perwerdeya xwe kevin. Ji bo lo em bêjin nirxandina wê giştî perwerde piçikî zehmetî gelek hebû. Yanî me hewl kir ku em karibin tişna pêş bixînin lê li gorî rewşê perwerde hat kêmanî kêmanî ketê dê. Lê him jî me hinek pêşinyar yan jî hinek gavên baş bi wan xwendekara jî me baş danîn. Em karin wêna xal bi xal jî şîrove bikin. Yanî em nêzî dema ku werzê yekem xelas bû ev pevçûn çêbûn yan jî ev şer çêbû di herêmê de. Dawiyakirina sala werzê duyem de di meha şeşan de berî dibistan yanî nêzî mehekê xelas bibe me hin dewreyên tekmîlî yan jî em bêjin bi erebî teqwayê teqwiyê yê ku ji bo xwendekar pêş bikeve yan jî dûrî perwerdeya xwe xwendina xwe nekeve me dibistan hin dibistan vekirin. Yani çiqasî ew qa koçber jî hebûn rastî hinek zehmetî jî hebûn yanî me hişt ku ew dibistanek ji wan vebin. Em bêjin wek bajarê Qamişlo, Hesekê, Dêrikê koçber pir di dibistana de hebûn yanî hiştibûn ew koçber dibistan bê sekinandin hiştin ku ew perwerde jî bê sekinandin. Lê me hewl kir di riya rêveberiyên dibistana yên bajara de ku em refê 9 û 12 ji war wek pêşinyar yan jî me gavin baş bo a kirin ku dibistan vebin û herin dibistanê xwe jî xwendina xwe jî berdewam bikin. Helalê hazir yanî ev tiştê ku me got li gorî rewşê nirxandinê ev bû. Belê. Salekî zehmet bû. Rast e, salek gelekî zehmet bû. Aha, çiqay zehmetiya wê taybet mesela di psikolojiya xwendekara de hebû. Ji xwe ev jî tu mo bînî ziman psikolojiya xwendekara ew derûniya wî xwendekarî bi rastî gelekî xerab bû. Yanî di ew fikir û hir ramanê wî na tenê milê û şer heye, şer tune, ka wê gelo çi çê bibê, gelo çi çê nebê, ka gelo wê perwerde bisekinê, nasekinê, hiştibû yanî hiştibû xwendekar bi xwe ji dûrî xwendina xwe giştî kevê. Rastî çima? Ji ber ku xwendekar û mamoste eynî ew bingeha wê dibistanê ne. Dema dûrî ku hevdû dikevin perwerde qels dibe, kêmanî dikeve. Ji bo vê na gelek zehmetî hebû bi rastî. Lê hew gavin hebûn me kirin ji bo ku xwendin yan jî perwerde berdewam bike. Belê. Ji ber ku hîn em di vê pirsê û vê mijarê de ne, Hêrîvan mesela tu bi xwe sala xwendinê û sala perwerdê çawa dinirxîne? Taybet mesela hewce nake em dubare bikin, pir zehmetî hebû ne wisa ye? Rast e. 12 sala wele bes ta ev îsal îsal. Ha. Dikare nirxandin ji bona 12 sala ji ber ku tu ji xwendekarê zarokatî ku tu zimanê kurdî dixwîne ne? Tamam nirxandin destpêkê ji bo wê bike. Belê êş û azar li ser serê me kurdan nasekin yanî em jî ev tişt nabin sînor li hember xeyalên me. Yanî tiştek cûd yanî em karin bêjin ew gava te destpêka ku di destpêkê yanî dest pê dike ev tiştaye li hember civakeke bêewle nahêle ku tu xewnên xwe pêk bînî ev tiştekî cuda ye yanî. Ana ez wek kesayet 12 sala min xwendî temam erê êş û zehmetî li ser me hatin kirin ji aliyê xwendinê ji aliyê alavên dibistanê ji aliyê kêmbûna mamostan lê ev tiştana nabin sînor li hember xeyalên xwendekaran. Yanî divê her xwendekarek, her ciwanek destpêkê di vê qonaxê de gava xwe xwe yanî pêşketin bi kesayeta xwe re destpêk bike. Yanî ez karim bêjim rast e gelek kes yanî em karim bêjin îsal bi xwe di şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de me bi tenê werzek me xwend û werzên din jî me ji ber xelkê me di dibistana de bûn man sekinîn em. Lê ev tişt ne tenê em man sekinîn li malên xwe me berdewam dikirin. Rast e gelek kes nikarin bixwînin li malan. Yanî em karin bêjin werzê di wan me dest pê kir lê bi derfetin gelekî kêm yanî gelek tişt ji me re pêwîst hebûn. Lê ev tiştaya jî heta ji mamosteyan hat rastî texsîr nekirin wan jî di. warê dibistanan de, di warê amûr û alavên xwendinê de jî çi ji aliyê yanî çi ji aliyê kêmbûna mamosteyan de çi ji aliyê perwerdeyê ve texsîrî nexistênê de heta ji wan hat jî wan jî yanî em karin bibêjin piştgirî dan xwendekarên xwe û vî yekê berdewam kir. Belê. Îsal taybet çawa nirxîne? Ji ber ku mesela îsal gelek geşedan çêbûn. Gelek mijar hebû îhtîmal heye ku bi psîkolojî û yan jî biryara xwendekaran bilîstaya. Yek jê ku rejîmek çû rejîmek hatiye. Guftûgoyên derbarê mijarên yê perwerdeyê jî hebû. Belê gelek caran ev pirs tê kirin. Nû em ji dema biçûkanî me dixwend heta roja îro ev pirsa han tê kirin gelo zimanê kurdî ye veya tu yanî nakeve destûrê de û zimanekî yanî vala vala wê derkeve keda 12 salan û nabin tiştek di dawiyê de. Ev pirsaya gelek caran hat dubarekirin û me gelek caran bihîst jî biçûkaniya xwe heta roja îro. Bi rastî ji wan kesên wisa re dibêjim na. Em bi tenê yanî hatiba qebûlkirin nehatiba qebûlkirin mafê me di destûrê û li cem me xwe heye yanî tiştekî tu bandor nedikir yanî tu bandor yanî ana bandorekî li min nake yanî bes hat qebûlkirin e baş başiyek bû bes li vir ez dikarim bi dengê hemû xwendekarên din jî bêjim êno li vê derê rewşa perwerdeya ku niha em tê de dijîn erê rast e gelek kes koçber bûn gelek kes êş û zehmetî li ser serê wan hat kirin lê dîsa jî hewldanên xwe kirin heta ku gihaştin vê asta hanê niha gelek Niha gelek xwendekar ez wan nas dikim yanî pileyên baş îsal bi dest xistin fe ev jî tiştekî gelekî baş e yanî niha em tê de dijîn û ez dikarim bibêjim ne bera qet tu zehmetî li hember tu kesayeta yanî çi zehmetî ku li ser serê we hat kirin jî bila qe hewldanek we hebe heta dawiyê jî ji bo ku em bigihêjin armanca xwe ya bingehîn ji bo rewşa ku niha em tê de dijîn jî di vê xelekî û di vê pêngava hanî de jî em nas bikin yanî. Belê. Mamoste ez vegerim cim we ez taybet wê pirsim. Mesela te dî ev mijar ket nav rojeva civaka kurdî de, civaka Rojavayê Kurdistanê taybet. Li ser torê medya civakî pir gotegotên cuda dihatin gotin. Pir mijarên cuda dihatin vekirin. Pir şerê taybet jî dihate kirin ku êdî ziman îtîraf pê nayê kirin yan jî wê ji holê rabe, keda xwe sal wê li erdê bikeve, xwendekarê ku gihêştin heta bekelorya jî xwendina wan Dewlet, dewleta nû ya veguhêz tiştekî ji bo wê nake, xwendekarê zanîngeha û her wekî dîtir. We bi hemû tiştî bihîstiye. Mijarên wisa li gor şopandina we hiştin ku hejmara xwendekara îsal kêm bibe yan zêde bibe? Ji xwe destpêkê meselê civak yan jî em bêjin çi derketin hundirê civakê de mesela zimanê kurdî ku tune bibe yan jî kêm bibe yan jî perwerdeya wê qels bibe yan jî nema wek berê bê xwendin rastî wek derûnî hatibû belavkirin. Bêtirê xwe li ser sosyal medya gelekî belav dibû ev tişt. Yanî ew şerê taybet dihat kirin. Ew şerê taybet bandor gelekî li civatê dikir, li gelekî li xwendekaran jî dikir û li gelekî li malbata jî dikir. Yanî dihiştin ew hişmendiya we jî pişkî bê guhertin. Lê ema hîn jî xwendekar bi rastî hebûn, him jî perwerde jî diriya xwendekar, mamoste, dibistan têkildarî hebû, diriya saziyê bi xwe de hebû. Em hej ku ev tişt yekcar yanî em bêjin gavin baş ji bo wan bikin, em wana ji wê şerê taybet xilas kin. Yanî ev tişt hebû rastî bes lê ema pêvanek baş me ji wan dikir, hinek gavên baş me ji wan dikir, têkilî hebûn diriya em bêjin diriya WhatsAppê de, diriya heger Facebookê de bû, heger agahî de ban, heger pirtûk bana dihatin belavkirin ji wan. Sîstema perwerdeyê îsal cuda bû gelo yan wekî her sal bû? Wekî her sal bû dîsa ezmûn bûn me ê serbest xwendekarê serbest ama ji bo meseleyê me ê fermî yê dibistana nirxandin hat kirin li ser sê salan de me çêdikirin ji wan. Îsal jî sîstema nirxandinê bû? Rastî sîstema nirxandinê bû jî ew ê sîstema nirxandinê jî dibistana re bû. Xwendekarê dibistana ê tayîb ê ku diçûn dibistanê xwe dewam dikirin û yê din jî ê me yê serbest hebûn jî digotin ê hur. Yê wan ezmûn bû lê yê dibistana nirxandin bû. Nirxandin bû rast e. Heta bekelorya jî nirxandin bû. Ji her du qonaxê xwe 10, 11, 12. Belê. Gelo wê wisa bimîne ji bo sala bê? Di guftugoyê de yî. Wê çilo bibê guftugoyê de yî. Ema hey hetana em li ser in û em ser kar dikin û karê me berdewam e, perwerde jî berdewam e. Belê. Hêrîvan ji bona vê sîstema han, sîstema perwerdê li gor te wekî xwendekarekî sîstema nirxandin baş e an sîstema ezmûnan? Anha li gorî kesayeta min bi rastî sîstema nirxandin jî baş e. Ez dikarim bibêjim sîstema nirxandin baş e rast e. Ji ber ku bila yanî keda xwendekaran vala vala dernekeve. Keda xwendekaran a 12 salan yanî wilo wilo hema di ezmûnekê dibê qeymandin ev ya tiştekî şaş e ez dikarim bêjim. Bes çawa yanî ana li pêşiya me ezmûnek zanîngehê heye. Ev ezmûna hanê di mehane han di wê bê qebûlkirin yanî em ê bên derbasî vê ezmûna han jî bibin. Rastî erê min pileya tam bi dest xistiye lê ez bêhtirî xwe dibêjim rast e keda 12 salan li vê aliyekî ye û keda ezmûnekê jî ji bo bê qeymandin ser ezmûnekê jî ew jî li aliyekî din min anî danî aliyekî din. Bes ev ezmûna han jî ez dikarim bibêjim tiştekî cuda ye bes divê ku xwendekar divê de yanî xwe bide isbatkirin. Kesayeta xwe bide isbatkirin. Û car caran gelek nakokî di vir de jî derdikevin yanî gelek caran em çûn kongra û civînan û ji bo min nîqaş bikin ku 60 ji pileya ez pileya zanîngehê tê hesibandin û 40 ji ez ya dibistanê jî rast e gelek xwendekar carinan di ezmûna zanîngehê de nexweş dikevin yanî ez dikarim bêjim gelek rewşên derûnî li ser wan tên jî û dîsa jî ezmûnê xwe yanî qedimînin bes ez dikarim bibêjim tiştekî cuda ye lê helbet baş yanî li gorî kesayeta min baş bû. Belê. Mamoste hûn ji bona vê sîstema ku 12 sal in wedaniye hûn bi biryar in gelo ku bimîne û belkî ne tenê ji bona Rojava ji bo Sûriyê jî hûn wê nîqaşê dikin? Ji bo mijara ezmûn yan jî nirxandin em karin bêjin çima ezmûn yan çima nirxandin? Yanî em bêtirî xwe wek rêveberiya xweser me nirxandin çêdikir. Ji ber gelek sedem hene. Destpêkê nirxandin dema tê kirin ji xwendekar ne tenê girêdayî ezmûnekê. Em nas bikin wî xwendekarî di kar û barê wî de, di têkiliya wî de, di xwendina wî de, di ezmûnî wî nivîskî de, ezmûnî wî devkî de me eynî ew tişt dikir jê wek tehlîleke kesayetî ew pile dihat çêkirin wek nirxandina me a beş jî hebû, wek nirxandina me werz jî hebû, wek ezmûna me jî beş jî dihat kirin, wek ezmûna me werz jî hebû. Di giştî de ev rayê vê giştî de yanî me nirxandin çêdikir. Ne tenê yanî em bêjin wek em ezmûnî kevin yê ku berê desthilatdariya kevin kar tanîn û tenê xwendekar ji refê heft û heşt dixwend piştre diçû niha nirxandinayê tenê ser ezmûnekê dihat kirin yan jî 10 û 11 jî eynî nefsê bû tenê ser 12 hat qeymandin yan jî nirxandin. Ême ne wilo bû ême li gorî salane bû yani em bêjin heft heşt neh komî hev dibin li gorî wek wana me qal kir ew xalê han tê bicîcîkirin û nirxandina wî xwendekarê tê dayîn. Eynî qonaxa amadahî jî eynî wilo yê. 10 11 12 jî ew jî her sî salê wêna li gorî pêvane wêna ê nirxandê tê kirin û em encama yê datînin em yê datînin em pêşkêş dikin û derdixînin ji xwendekarê. Em wek yanî rêveberiya xweser me ev kar dike yanî piraniyê me karê me yê ji bo xwendinê û ji bo xwendekar ji bo perwerdê nirxandin bû. Gelo wê ev sîstem bimîne? Gelo ev sîstem bimîne dîsa ez dibêjim girêdayî rewşê di guftûgoyê de ye him di nîqaşê de ye kesên têkildar di vê mijarê de ser dixebitin yanî ka wê bigin çi encamê û bigihê xuya bibe. Belê. Mesela ez wê bipirsim mamoste. Ji ber ku dema ku biryarek tê danîn û 12 sala ser wê biryara hanê mirov xebat dike naxwe mirov ji wê biryarê bawer e. Hûn jî ji vê biryara xwe ya nirxandinê bawer in. Em tekez in û bawer in. Ji ber ku bi sayek bi saya şehîda bekrewanan, bi saya kedê yê, bi saya xwendekara yê, malbata yê, bi saya her kesê ku ked daniye bi rêveberiya xwe ser e, yanî me ked hatî dayîn, me xwe isbat kiriye. Yanî em bêjin rastiyek li ser erdê heye. Ew rastiyan em nikarin ji dûr kevin. Ên kedik me daniye çênabê hema vala vala derkevê. Ev jî nayê qebûlkirin. Ama di nerînên cuda hene. Nerînek dibêje rast e sîstema nirxandin baş e. Nerînek dîtir jî heye dibêje sîstema nirxandin belkî di milekî de zererê li xwendekar bike. Hûn tevlî vê van nerîna dibin û hûn guhdar dikin, hûn berçav derbas dikin. Ne, em dema ku em biryarekê bidin derbarê heger ku wê sîstema nirxandinê bê yan sîstema ezmûna ezmûnekê bê, ev girêdayî rewşê, rewşa zanistî ya ji vî xwendekarê, reşa perwerdeyê çawa ye. Em li gor wê em karin nirxandinekê bidin yan bêjin wê ev baş bê yan jî ev baş bê. Mesela ema li gorî ku me çêdikir nirxandin bû, nirxandin baş meşiya, perwerde baş meşiya. Malbat jê razî bûn. Jê razî bûn, xwendekar jê rastî bûn rast. Belê. Em ê biçin dosya xwe temaşe bikin, vegerin mijara xwe bidin berdewam kirin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Roj baş, kat baş, temaşevan û xoşewîst û hêjan û delal nû. Em bi hev re demek xweş derbas bikin, parve bikin dîsa wek carek di ji caran bê bernameya me. û bi dosya çîrok, çîrokên serpêhatiyên gelê me û gelê cîhanê. Belê çîroka me îro dîsa zanebûn û pîlan û rîpên roviyan. Bê rovî çawa difikirê û çawa rîpa datînê û çawa xwe xelas dike û çawa kesên ji xwe xurttir jî dixapîne wan dixîne. Ev rovî li nava daristanê wilo xwe pehn kiribû, xwe vezilandibû. Li pêşiya wî jî li pêşiya darê hineka wilo rehenek ji vanê golka evê sor û tije goşt daliqandine. Lê di nava wê de mayînek heye, bombak. Rovî newêre xwe bavê ji goşt, zani wê çi bi serî yî bê. Bombe xistine nava goşt de, insana wilo kirî, mirova wilo kirî. Ji bo ku wî rovî xwe jê xelas kin, hingî gi mirîşkê wan dixwar û hingî gi elokê wan dixwar û talan bi serê wan didanî. Dibê gurek ji wir ditê, gurekî belengaz, dibê rovî tu çi dikî li vir? Dibê wela Ez xwe rehet dikim. Yaw ev goştê han li pêşiya te çi ecêb tu xwe navêjê tu naxwe. Go wele birayê gur go ez bi rojî me. Ah çilo tu bi rojî go ez bi rojî me. Ez çilo bixwim. Heta top ne teqez nikarim. Ê gurê reben go ê mis fitarim wele. Ê wele tu fitare kêfa te yî. Tu dixwe bix. Û henî ana ez bixwim, got ê me ez bi rojî me yexê tu bixwe bix. Ez bi rojî min top neteqe ez naftirim. Gurê reben wexta ku xwe navêt rehna golik û ew mayîna han pê teqiya. Nig migî destî ji hev xistibû qarqar û hawarhawarî wî û ca roviyê min û te xwe berra ser goşt da û ca tew goşt hat biraştin jî bi agir. Û ket ser wî goştî. Gur bela wela bû, dest û nigî çûn ji hev ketin, got wex wex. Got malmîrato, got te digot ez bi rojî me, te ev ecêba ham serê min de anî. Ê got kuro, got ez li benda topê bûm, wa top teqiya û ez fitirîm. Bala xwe bidê bê çi xap û çi pîlan û çi fenê roviya hene, min e. Gur xapand û xwarina xwe jî xwar û navê rojiyê jî bi dû xwe xist û dîsa ma sax got dîsa mirîşk û elok û qazê gundiyan bixwe. Rovî pir bi pîlan e û pir bi fen û fût e lê evaya bi rastî rewiştekî ne baş e, exlaqekî pir pir reswa ye. Lê çi di vir de ibret heye? Miro şiyar be, gelekî miro şiyar be û haş xwe hebe, gi rovî wego li serê gur kir, roviyên din wilo li serê miro nekin ji ber gi rovî ne tenê ew roviyê gi navê rovî ye. Rovî li jiyanê li dinyayê îro rov bûne ji axê pirtir. Xwedê me dûrî roviya bixîne û dûrî pîlana bixîne û dûrî xezeba însanê rîpoyî û xwedî fen û hîle bixîne. Em hêvîdar in we pendek ji vê girt, we sûdek jê girt. Heta carek din em hevdû bibînin, kat û wextê xwe ê we tev da xweş be, hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe jî didin berdewamkirin. Hêrîvan ez taybet wê bipirsim. Mesela te serê 100% aniya. Ew jî serkeftinekî pir baş e. Yanî keda te hiqoy sisal vala vala derbas nebûye, neçûye. Te xwend, te ked da heta ku gihîşte vê encama han. Ji lewra ez hinekî dema ku te bi hijmara xwe bihîst, kêfxweşiya te ya malbatê ya dost û hevalê te ez wê nas bikim. Ji xwe ez vê serkeftina xwe destpêka her tiştî diyarî şehîdên qehremanê ku di têkoşîna azadiyê de canê xwe feda kirin ez diyarî wan lehenga dikim. Diyarî şervanên xwe yên azadiyê ew şehîdên me rast e. Canfîdayên welatparêz in yanî şehadet tiştekî wisa ye ku her kesî bi evîna welatî dide hezkirin. Ez diyarî wan qehremanan dikim rastî. Ez dibêjim hûn bi çekên xwe û em bi pênûsa xwe em ê welateke azad û aram ava bikin. Bi rastî ez kêfxweş bûm dema ku min pileyên xwe dîtin. Ji ber ku ne tenê hejmarek e, ew hestên salane ye. Em karin bêjin tenê ew pileya sed dibe ku niha ji bo li gorî we hejmareke yanî normal e. Lê li gorî me ked e, xebat e, têkoşîn e, xemgînî ye, hezkirinê yanî gelek tişt hundirê vê mijara hanê de hene. Ji ber vê yekê hesekî pir cuda ye rastî dema ku ez kêfxweşiya xwe di dilê hevalên xwe, malbata xwe de dibînim ez jî kêfxweş dibim. Bi kêfxweşiya wan ez kêfxweş dibim. Ji ber vê yekê jî yanî ez dikarim bibêjim spas ji bo wan kesên ku bûn alîkar ta ku kesayetek nefsa mîna min ava bikin. Ez dikarim bêjim spas ji bo wan mamosteyên ku can yanî dikarim bêjin heta ji wan hat perwerde bi awayekî jiyanî dan. Ez spas ji bo wan spas ji malbata min ya ku piştgirî dan me alîkarî dan me ta ku ez gihaştim vê asta hanê. Yanî spas ji her kesî re ku şopa xwe di jiyana min de girt. Belê. Ez taybet wê ji wana dayik û bavê te bipirsim. Çi xweyse kednan, çi xweyse piştgirî kirin, çi xweyse ew bi xwe jî westiyan. Yanî dema dê û bav zarokek ji wan re çêdibe ne tiştekî hêsan e. Kesayetekî pakî paqij didin avakirin, didin perwerdekirin, mezin dikin. Digihîjin asta ya xwendinekî baş. Û taybet bekelorya li cim e. Tişta herî ku malbat bi xwe hemû dikeve nava liv û tevgerê de. Ji bo ku zaroka wan bi rengekî baş pileyên baş bîne. Ji lew re dayik û bavê te rewşekî çawa bi te re jiyan kirin, jiyanekî çawa ji te re amade kirin, çawa derfet ji te re peyda dikirin ku tu xwendina xwe bike û di asta xwe baştir bike. Rastî, piştgiriya malbatê di jiyana her kesî de, di jiyana her xwendekarî û ciwanekî de û her mirovekî de girîng e. Divê destpêkê piştgirî ji malbatê bê kirin ji ber ku mirov bi piştgiriyê mezin dibe. Alîkarî tiştekî pir girîng e ji bo xwendekar, xaseten em di demekê şer de mezin bûn yanî dema ku Şoreşa Rojavayê Kurdistanê tenê dest pê bû, temenê min çar salî bû. Ji wê çaxê heta roja îro jî ez bi qelemperwerî dest bi vê xebata han dikim. Yanî dema ku min nivîsandinek, ew weşanek, ew belgefilmek min pêşkêşî dayik û bavên xwe dikirin, ew min ji wan re digotin min ev wisa kiriye. Ew pir kêfxweş dibûn. Yanî min hezkirina wan didît, ez bêhtir xebata min çê bêhtir dibû. Ew ez karim bibêjim ez diketim nava liv û tevgerên cudatir de. Yanî anha min şopa xwe di gelek cihan de avêtiye. Warê nivîsandinê de me, ez dikarim bibêjim warê belgefilman de jî niha ez belgefilmên biçûk jî hazir dikim. Dema min yanî min pêş wan dikir evana tiştekî pir cuda didîtin, digotin her û em bi te re yanî. Yanî piştgiriya malbatê tiştekî gelekî girîng e di jiyana her kesî de. Ji ber mirov pê mezin dibe. Mirov pê yanî ez dikarim bêjim spasiya dayik û bavên xwe dikim ji ber ku bi saya wan îro dengê hûn dengê min dibihîzin. Ji ber ku wan piştgirî da min heta ku ez bigihêjim vê astahanê. Yanî ji temenê biçûk de heta roja îro ez di warê rakandinê de bûm, ez di warê em karim bêjin nivîsandinê de bûm, belgefilman û weşanan û gelek pirtûk niha min dinivîsînim ez pêşkêşî wan dikim jî ew jî diecibînin. Ji ber vê yekê ez kêfxweş dibim û bêhtir xebata min cudatir dibe û ez gavên xwe di gelek waran de jî davêjim. Belê. Niha ji bona xebatê te yê nivîsandinê em di cihekî xwe yê taybet bêguman wê di bernameya me de bigire. Ez hinekî hevalê te ji hevalê te yê ku pileya wan wek ya te heye. Sed anîne. Ez ji refa min ez û hevala min Hemrîn, Hemrîn Heyder û Şîlan Mistefa ew jî nefsa refê de ne, em nefsa dibistanê de ne. Me pileya tam sed sedî me qezenc kir. Ez bawer dikim nizanim ger min navê hinka din jî negotib ez nizanim bes ez çi ez nas dikim enû em hersî xwendekar in me. Hûn hersî hevalê hev in jî. Rast e. We xwendina xwe bi hev re dikir. Rast e. Belê. Kêfxweşiya malbatê wan çawa bû? Te çi qasî ji bo wan kêfxweş bû, wan çi qasî ji bo te kêfxweş bû? Ez hinekî van kêliyê hanê bi we re jiyan dikim. Rastî rihê hevaltiyê li gel me tiştekî cuda ye. Yanî em ji refê sisiya bi hev dûr in heta roja îro. Tiştekî pir cuda ye. Ez pîrozbahiyê ji hemû hevalên xwe jî dixwazim û ez dikarim bibêjim rast em nefsa refê de bûn jî dibe ku niha gelek xwendekar hebin meselen di nevra nefsa refê de bin jî û çawa pileyê nefsa hebin jî ew Wek dibêjin munafese di navbera wan de hebû, ew tiştekî na ême li cem tune bû. Bêhtirî xwe hezkirina hevaltiya me hewl da ku em bêhtir pêş bikevin. Yanî carinan ew dihat cem min kanî meselen ez vê mijarê diyar bikim, ew ez vê mijarê yanî proje me bi hev dor didan yanî ez tiştekî cuda dibînim di vir de ji ber ku ez dipisim rihê hevaltiyê dema ku zêde dibe. ewqasî jî pêngavên cudatir mirov davêje û pîrozbahî ji hemû hevalên xwe jî re dixwazim û silav ji bona we jî. Belê, bêguman em jî li wan pîroz dikin, li wan û malbatê wan. Mamoste, ji ber ku em di mijara ya pîleyan de ne, taybet ji bona îsal pîleya ya sed sedî wekî hêjmar li ser asta Rojavayê Kurdistanê li cuma peyda dibe? Xwedê min pileya got em bêjin rêjeya giştî em bidin. Rêjeya giştî. Nexuyaye bes wan pir baş e yanî hene. Bi taybet dibistan yanî xwendekarê ku çin dibistana ê ku fermî dewamê xwe dikirin pileya wan baş in yanî. Ok ema rêje hîn jî ne diyar e. Hîn ne diyar e. Hejmara xwendekara îsal çi xwe hîsab? Yanî nêzî 7550 xwendekar hene bi her du beşê xwe yê serbest û yê fermî yê dibistanan. Par jî eynî hejmar bû yan zêdetir bû? Na ew biçikî yanî kêm zêde heye di navbera hejmarê de. Belê. Ev sedemê wê hene yan? Sedem dibe ku mesela ev yanî sala em tê din ne wek salê çûyî de bûn. Piçik pirsgirêk hebûn bi rastî. Dibe ku kêmanî hebû ji wê demê de demê ku me got taybetmendiya vê salê ên mesela koçberî tê de hebû. Mesela hinek xwendekar ji vir çûbin koçberî hin welatên din bibin, hin ji vir çûbin dibe ku ev hebê. Ama zêde tune tiştek din. Mamoste niha di îsal de te dît te behsa koçberiyê jî kir û hejmarek baş ji dibistanan jî koçber ketênê ye û demekî baş jî xwendekar dûrî dibistana ketin. Ew xwendekarê yê ku koçber bûn jî beşek ji wan dev ji xwendinê berdan, nema çûn dibistana û beşek ji wan jî belkî malbatê wan wan qeyd kirin û niha jî hejmarek baş ji malbatan vedigerin warê xwe çi Serêkaniyê be, Girê Spî û Efrînê. Ji lewre ev yeka hanê jî bandor li ser xwendin û perwerdeyê kir yan na? Rastê berê em bêjin xwendekarên hebûn dema koçber bûn li cem hebûn yanî em bêjin di navçeyê me de bûn di bajarê me de bûn dema ku vegiriyan cihê xwe warê xwe bi rastî ew hejmar jî kêm bû û hem perwerde jî di vir de dibe ku xwendekar jê kêm bû yanî jê dûr ket ji ber ku cihekî çû cihekî din ji ber ku hîn ew cih belkî serast nebê mesela perwerdeya wek zimanê kurdî wek Sîstema wek rêveberiya xwestir di wî cihê dî belkî hîn zelan nebûbê yan jî belav nebûbê dibe ku wê kêmanî li wir hebê niha. Ew neçar dimîne ew xwendekar ku wê perwerdeya wî qels bê dûr di. Ji ber ku dûrî xwendê ketî rastî ye. Belê. Rewşa wan xwendekarê ku vedigerin warê xwe çi ye? Mesela yê li vê dera dixwendin, em bêjin ji serê kaniyê bûn, hoqê sesal in li van bajarê ne di bin dagirkeriyê de dixwendin. Niha biryar heye ku vegerin serê kaniyê. Agahiyê we pê heye ku ew xwendekarê ji vê dibistanê here wir wê çi bike? Ana ew girêdayê rewşa siyasî. Mirov rastî bijê girêdayê rewşa siyasî ew hinî guftugo jî dihene di meselê nîqaşa perwerdê de ji xwe li gorî giştînameya ku serokê Sûriyê da ewa sêzdehan jimara sêzdehan got got û mafê gelê Kurd di milê xwedina xwe de û di destûrê de û çandiniyê çanda xwe de yanî Ew heye yanî ema hîn jî hîn jî xebat ser hene ka wê gelo ew navçe ew bajar ew ê çawa bibin ji bo meseleyê dibistanê wa meseleyê xwendina wa ji xwe tê dîtin ser sosyal medya jî û çawa tê îtîrafkirin bi zimanê kurdî û dibistanê wê hebin gelo yan jî wê bi çi awayî bin jî ev jî hîn di meseleyê nîqaşê de ne. Belê. Agahiyê we di milê wî ya lî de mesela nîqaşê ku hûn dikin Tê de heye ku di destûrê de te dîte gotibûn tenê wê hisak be yan di do be bi zimanê kurdî li wan bajarê din te dî bi zimanê tirkî jî dibistan vekiribû. Rast e. Ana li gorî ku ew tê gotin û li gorî biryarê ku tê dayîn di milê desteya perwerdeyê de ya a Şamê de dibêjin her kes wê bi zimanê xwe bixwîne wê dibistanên wan ê zimanê wan vebin. Lê ema nayê wateyê ên û hîn jî giyayê astekê û giyayê çareseriyekê. Lê ema hîn jî berdewam in. Li ser tê nîqaşkirin, guftugo gelek hene rastî di her du aliyên taybet em mijara hevkirina di navbera Şamê û Rêveberiya Xweser de ev li ser tê nîqaşkirin hîn. Belê. Mamoste di milê entegrasyonê de ez taybet wê jî bipirsim. Nîqaşê ku hûn niha dikin bi çi rê û rêbazî ye? Hûn dikarin îro tiştekî ji me re bidin parvekirin? Yanî ew nîqaşê me tê kirin bêtirî xwe zimanê kurdî ye. Yanî em bêjin wek min got dîsa jî di giştînameyê dana hatî dayîn. Yanî îtîraf hatî kirin ji xwe bi saya bekrawana, bi saya keda mamosta. Bi saya keda ku xwendekara da, mamosta da yanî hat îtîrafkirin, hat cihkirin, hat erêkirin wek nameyekî giştî tê naskirin ji xwe û ji xwe tê dîtin jî ku ino hîn jî gelek tişt hene nîqaş pir jêr dibin. Hîn jî gelek tişt hene di meselê întegrasyonê jî tê hey kirin. Di milê întegrasyona me jî de ji xwe întegrasyon çêbûye. Pir baş e jî ji xwe yanî baş e ji bo hem çima ev ji ber ku îtîraf hat kirin. Şerîyetek da zimanê me, keda me, keda 12 13 salê me da şerîyet dayê dê. Ji bo vê na întegrasyon baş yanî em tê kirin lê ema nîqaş hene. Yanî çawa wê bibe, wê çilo bibe, guftugoyê wê çawa bibin, wê bigin çi encamê hîn jî di meselê nîqaşê de ne. Ji bo mijara zimanê kurdî Wê wisa hûn xwedî biryar in gelo ku bi zimanê me kurdî hem jî minhacê rêveberiya xweser. Em em yanî em karin bêjin em xwedî biryar wek biryar dîsa dibêjin biryar di nîqaşê de yî. Lê ema Ama hûn hûn wek kesayet wek kesayetê derin di guftugoyê dikin. Temam guftugoyê de ew girêdayî beşek beşek din e hinek têkildar hene di meseleyê beşê întegrasyonê de çawa bigin encamê ew karin bersivê bidin. Bes ema wek şexsê me em bêjin, wek kesayeta me eke em xwedî biryarê xwe ne yanî ji ber ku em kedê ji bîr nekin. Kedik hat danîn 12 13 salê me me ked daye. Xwendekar bê, heger mamoste bê, heger keda keda kesayetên me yê ku me kiriye, yê ku kedê şehîdê me hatî kirin, kesê welatparêza ku pişta me girt heta ku ev ziman giya serî yanî. Belê. Mamoste niha dema ku biryar derdiketin nûçe jî belav dibûn taybet ji bona ziman û ji bona minhac û ji bona Van xwendekarê han mesela ez wê bipirsim. Biryara destpêkê derkete dî destûr bû. Benda sêzda tê de bû ku zimanê kurdî wê zimanekî fermî be û ew yeka hanê hebû. Ev yek. Ya duyemîn em bêjin dema bû di aliyê şehade bawernameyên yê neh û bekeloriya êdî ji alî dewletê îtîraf pê tê kirin. Xala sêyemîn girêdayî zanîngeha bû. Ev bi xwe rehetiyekî çawa çêkir? Ev xwedê dîsa ez dibêjim ew rehetiyek pir baş bû. Gelekî baş bû. Me got ev mesele mijar gelekî baş bû. Rast e em bi xwe bawer bûn. Destpêkê em bi xwe bawer bûn. Xwe me tir em me îtîraf dikir. Me erê dikir li ser xwe û xwendina xwe û keda xwe jî. Lê me got heger cihekî din jî yanî em bêjin wek dewletî wek Sûriyê erê kir pir baş bû. Kêfxweşiyek da milet. Hêj got yanî ew miletê ku berê jî hişmendiya wî nade erê nade bû vegeriya zimanê xwe li xwe xwedî derket dest bi kedeke nû kiş xwe kir yanî xwe dûrî nexist. Bi rastî gelekî baş bû. Belê. Biryara wilo Hêrîvan ji bo we çawa bû? Rast e te got xwendekarên me ji roja destpêkê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û heta roja îro dibêje ya giring em bi xwe lê xwedî derdikevin. Ama dema ku îtîrafekî resmî û dewletî pê vê kirin ew bi xwe ji bona we serkeftinekî çawa ye? Ana serkeftinekî cuda ye, bêhtir pêşketin çêdibe. Wek mamoste jî got ew hişmendiya ku civak tê de bû ji wî qalibê han derdikevin yanî ew qalibê ku digotin nabin nabin tiştek û yanî îtîraf ti carî pê nayê kirin destûrê dinayê nivîsandin ew kesana niha bi xwe yanî dimînin sekinî jî çawa destûrê dihat nivîsandin ev tiştekî cudayî rastî hestek pir xweş bû jî bes dîsa jî ez dubare dikim li cem me erêkirî bû yanî ger hatiba erêkirin ger nehatiba erêkirin fe tiştekî bi awayekî giştî yani tiştekî baş bû gavek baş bû ji bo hemû xwendekarên din jî. Ti carî nerînên civakê civaka taybet ya ku digot zimanê we yan jî xwendina wê vala vala here bandor li ser we Yan ji heger belkî ser te û hevalê te nedikirin, ke hevalê te yî dîtir, xwendekarên dîtir dikirin gelo? Ana bi awayekî giştî dibe ku. Dibe ku e. Dibe ku yanî gelek hevalên min ez wan nas dikim ha zimanê erebî dixwînin. Ji ber gotgotê xelkê û civakê û yanî bi awayekî giştî digotin na yanî mafê kurdî tune ye û wilo. Fenha bi zimanê erebî dixwînin. Êva em jî destûrê dihatin nivîsandin û ew jî destûrê de çima ez ê zimanekî din bixwînim zimanê erê rast im zimanê biyanî niha em dibin em zimanê erebî dibin îngilîzî dibin em van jî cî hatînin bes zimanê te yê dayikê heye çima ez ê serkeftinên xwe bi zimanê biyanî bikim û çima ne ez ê bi zimanê kurdî bikim zimanê dayika xwe yanî ez ê afirandina xwe her tim di zimanê xwe û hewldanên xwe gişî di zimanê xwe yê kurdî de bi dest bixim fe tiştekî cuda yê rastî li gorî her kesan ji hevdu cudatir dibe. Belê. Maqûl e ku ev biryara ku xwendekar li ser zimanê xwe bimîne Carna ji malbata wî bi xwe jî tê. Bandora malbatê li mirov heye ne wisa. Belkî malbata wî xwendekarê hanê digot. bi zimanê yê Kurdî yan jî minhacê rêveberiya xweser nexwîne, biçe yê dewletê bixwîne. Helbet tiştekî wisa heye yanî kes vî gavê nabêje û vê gotinê nabêje ille ku ji malbatê bi xwe derketibe. Fe ez dikarim bibêjim her kes li gorî hişmendiya xwe ye û her civakek li gorî hişmendiya xwe bes ew qalibê ku di wî hişmendiya yanî ana civak em civaka me bi qalibekî bi tenê hatî girêdan. Ez bi hêvî yanî hêviya min ew ku ew qalibê han jî bê şikenandin bila qe her yek Her mirovek, her ciwanek tişta ku hez bike, arezûya ku li balê hebe, ew tişta ku em karin bêjin tê de jî hatiye pêk bîne. Ji ber ku civaka ku tu tê de dijî ger tu qalibekî tenê de xwe bigirê bide, ka em ê li gorî gotinê kî bin yanî. Fe ez dibêjim helbet tiştekî wisa heye malbat bandora xwe li vî tiştî dike. Belê. Niha hişmendiya malbatê li gor nerîna te hatiye guhertin ji berê û ana? Na. Ji biçûkanî heta roja îro dayik û bavê min bi zimanê kurdî min xist Neyê te yê giştî. Bi giştî? Erê. Helbet wê hebe min ne dîsa dubare dikim helbet wê ev tişta ya li gorî hişmendiya her malbatekê ji hevdû cuda bû civakê. Hatiye guhertin. Te dî berê mixabin heta malbatê kurda jî hebûn ev fikra hanê mixabin li gel wan peyda dibû. Niha hatiye guhertin. Erê ekîd hatiye guhertin yanî ji ber ku kesên ku digotin niha dîsan jî ewana dibêjin xweska Xwendeka û zarokê me jî bi zimanê kurdî xwendibana. Yanî wê bê guhertin jî. Şansekî çilo ye ji wer hat wekî xwendekarên zimanê kurdî ku hûn bi zimanê xwe dixwînin. Mixabin ev şansê han ji me re nîn bû, ji wer heye. Rastî xweş bû. Yanî erê refa yekê û du duam nexwend. Dema ku ez ji başûr hatim rast min refa siya xwend û ji wê rojê û heta roja îro jî pileyê tam min bi dest xistin heta roja îro. Û înşallah min derbasî zanîngehê bibin ew gava han jî min vê pileyê hanê bi dest bixin. Bes ez dibêjim gavek pir xweş bû yanî ji ber ku mirov ji qonaxekê derbasî qonaxekê dibe û pêşketinên xwe her dem bi xwe re dibe fe ew tiştekî cuda ye, tiştekî pir xweş e û ew jî pêwîst e alîkarî ji malbatê û ji civakê wê kirin heta ku ev zarokê hanî yanî ez dikarim bêjim ji gotinên civakê bere bandor nebe lê gotinê malbatê yanî ew jî piştgiriya malbatê ew bandor û hişmendiya ku ji civakê tê yanî ew jî girêdayî vî tiştî ye. Fe divê zarok bi malbata xwe ve piştgiriya mal dayik û bavê wan û alîkariyê bigihêje wê xwestek û armanca xwe ya bingehî. Belê. Em dubare diçin li dosya xwe temaşe dikin, vedigerin, mijara xwe berdewam dikin. Bînerê me dosya me ya gotinê pêşî amade ye ka em li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan. Di vê dosya xwe de me du gotinên pêşiyan ji we re amade kiriye. Kesê bêkesan tune ye. Ji xwe bêkesiya kesan ji tunebûna kesên wan tê. Her wiha di vê gotinê de miracê ew e ku kes alîkariya bêkesan nake. Kesên bêkes û belengaz tim bi serê xwe ne. Kes li wan xwedî dernakeve. Her dem ew kesên bêkes di jiyana xwe de li ser rewşa xwe bi tena serê xwe melûl dibin û gaziya xwe bi rewşa xwe ve tînin. Cot bi gayekî nabe. Wate jê ev e, Gelek kar hene gerek bi wekevî û lihevkirinê pêk werin û dest pê re bibin alîkar. Ji ber ku bi kesekî tenê hin kar pêk nayên. An ku di jiyanê de kesek bi tena xwe nikarî karekî bike û ger ku hevkarî di kar de tune be, bêguman wê pir lawazî û westan tê de hebin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî berdewam dikin. Mamoste taybet em rewşa ezmûna ji we nas bikin. Ezmûnên yê xwendekaran û ezmûnê yê ku bi rengekî azad dan pêşkêşkirin. Temam ew ezmûnê me yê xwendekaran dîsa me got di qonaxê xwe hersî em bêjin qonaxa amadahî hebû û a navîn heye. Navîn heft heşt neh û amadahî jî em bêjin 10 11 12. Ew her qonax sê beşê wê yan jî sê gavê wê hene zêdekî ev dibin. Li gorî wê encam tê girtin. Ji ber ku nirxandin tê kirin. Ne ezmûnek tenê tê nîsandin yan jî tê pêşkêşkirin ji bo xwendekar. Ama êmek serbest tenê ezmûnek e. Yanî em jê bêjin serbest e. Yanî xwendekar li gorî temenê temenê wî tê diyarkirin. Karibê neh û duwazdan yanî bekalor yan bê pêşkêş bike. Di wir de ezmûnê wî na tenê ezmûnek e. Li gorî bernameye bernameyek heye branşê. Li gorî wa branşa ezmûnê xwe diqedînê û hazir jî tê kirin. Belê. Çi ferq û cudahî di navbera wan de heye? Ev nirxandin e ê dibistanan. Xwendekar fermî di rê dibistanê xwe dewam dike salane. Qut nabê ji dibistanê xwe cibarî em bêjin ew me got wek rêveberiya xwe ser me nirxandin çêdikirê wa. Ema ev ê me serbest tenê ezmûn in. Neh û 12 li gorî temenê wa em ji wa çêdikin. Belê. Rêjeya serkeftinê ya herî bêtir ya azad bûn yan yê dibistana? Yê dibistana bûn. Ji ber ku her qonaxê wana nirxandin tê kirin. Wê çaxê dê bilindtir e. Wê bilindtir bê yê rêjeya wê bilindtir bê ji ê me yê serbest. Ji bo qut nabê ji dibistana xwe ji xwedina xwe nokê yê serbest e. Belê. Hûn bêtir kîjanê baştir dibînin ku yek biçe li dibistanê bixwîne yan jî azad pêşkêş bike? Ê min nerîn heger dibistanê bê şêtir e. Ji ber ku ew xelek in. Ew xelekê wê nifret deh 11 12 mînak em bêjin girêdayî hev in, agahî ne ji hev qut nabin. Kesên ku dûr dikeve ji xwedina xwe wê agahiyê ji bîr dike. Çiqa bixwîne jî ne wek ku mamoste bidê yan jî diriya nêt be yan jî kar bînê ne wek wê nayê. Ci em bêjin wê heger ku xwendekar biçe dibistana xwe baştir bî. Belê. Mamoste em hinekî balê bikişînin ser jiyana Hêrîvan ya dûrî xwendinê yan nivîsandinê, nivîskariyê. Hêrîvan tişkengî de dinivîsîne. Bi rastî karê nivîsandinê ji biçûkanî de di bala min de ye. Ez nabêjim min ji biçûkanî de dinivîsand na. Belê biçûkanî gelek weşan min derdixistin gelek ragihandinan û gelek deveran bes ez dikarim bibêjim sala çûyî û îsal bi xwe min peyamên xwe û berhemên xwe jî çêkirin. Bes zû de yanî ev tişt di bala min de ye û min çêkirinin jî biçûkanî bes ew yanî min karim bêjin li gorî biçûkaniya dema çûyî ye. Fe li vê derê niha îsal rast salekî zehmet bû, êş û azar li ser serê me hat kirin û şerê ku çêbû. Bes ev berhema ku min çêkir rastî ew jî balê bikişînim ser berhema xwe ya rûpelek ji dîrokê û gotinên nemiran ku îsal par min nivîsand û îsal hat çapkirin jî û di bîranîna apî xwe yê şehîd jî min diyarî malbata xwe kir. Tiştekî bi rastî ez bextewar im jî yanî ez dikarim bibêjim bûyera şehadeta apî xwe yê şehîd ez li cem endamên malbatê dibêjim her wihan di dawiyê de helbesteke ji bo wî na û ez dikarim bêjim gelek gav di hundirê vê pirtûka hanê erê ev gava hanê ne hindik in lê li gorî wan jî tiştekî xweş e dema ku mirov serkeftina xwe pêşiya çavê xwe dibîne wan tavê xwe gişî û keda xwe jî ji bîr dike. Bes ez dikarim balê bikişînim ser tiştekî din jî yanî rast e niha ez karê nivîsandinê jî dikim û karê nivîsandinê ne zehmet e dema ku tu rabe yanî tu hestê xwe di pênûsa xwe de dibîne tiştekî cuda ye ne her kes dikare raje pênûsê û hestê xwe yê hundirîn di vê pênûsê de derxe û binivîsîne. Bes berhemên din jî henin wek ez dikarim bêjim niha di amadekariyê de nin ew berhema min ya çîroka penaberiyê ne zû de Meha di dua bû min nivîsand şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ez çûm li hember xelkên xwe yên dibistanan de me êş û azarên wan li ser peleyan nivîsandin û her wihan ez ê niha vêna jî bikim pirtûkek û diyarî wan kesên ku bîranînên xwe bi xwe re birin. Ez yanî ez dikarim bêjim armanca min ji van çêkirina van pirtûkan û çêkirina van berheman wê çi bibe? Ber ew yanî ez dikarim bêjim ez dikarim aniha yanî her kes Bila qe çîrokên xwe bi hisrên dayikan, kenên zarokan bira bi xwe re nebin gorê, çima ez nenivîsînim û pêşkêşî civakekê bikim ku ew civak sûdê jê bigirin. Ji bo wilo yanî ez rastî di vî warî de gelekî kar dikim û gelek berhem jî niha di amadekariyê de ne. Belê. Em ê van her du berhemê te ji bo bînerê xwe bidin pêşkêşkirin. Ev yek bi navê Rûpelek ji dîrokê ye. Ev te kîjan salê nivîsand? Par min nivîsand, îsal hat çapkirin. Îsal hatiye çapkirin û ya duyemîn jî gotinên nemiran. Ev jî ya duyemîn e. Hemû şehîdên malbata Gulo. Gotinê wan e, wêneyê wan di nava wê de heye û gotinê wan in taybet. Ez dikarim balê bikişînim ser gotinên nemiran bê çi naveroka wê çi behsa çi dibe. Gotinên nemiran di hundirê wê de bûyera malbata xwe ez dibêjim. Yanî ez dikarim bibêjim Apê Yûsif gotina wî çi ye? Her şehîdek destpêkê dema derbasî têkoşîna azadiyê dibe gotina xwe dide. Ew soza xwe dide. Gotinên van nemiran min di hundirê vê rûpelê de nivîsandiye. Yanî gotinê her nemirekî û ew hêviyên ku qet namirin di hundirê vê peyama han de hatiye nivîsandin û 25 meha çûyî min diyarî malbata xwe kir rastî û ez dikarim bibêjim hestek cuda ye dema ku mirov tiştekî bike û ew serkeftina han jî bibîne. Yanî ez bextewar im rastî. Belê. Ji bilî wan dîtir jî heye berhemên te. Te navê wan got? Çîroka penaberiyê. Belê. Ew jî behsa êş û azarên penaberiyê. Belê hîn nehatiye çapkirin. Na ew ya di amadekariyê de ye. Ji bilî wê tu dibêje tu belgefîlman jî çêdike. Çi ne belgefîlmê te, hejmara wan, naveroka wan çi ne? Niha me neh şopa xwe di vî tiştî de avêtiyê rastê, yanî ne zû de. Ew belgefîlmana tê de behsa lehengtî û qehremantiya gelê Kurd dike, behsa hêza me dike. Hêza me ya ku destanên qehremaniyê nivîsandinin, ew çavên ku qet ranazên û sîngên ku gule wergirtine da ku em bijîn. Yanî hebûn û aramiya gelê Kurd in. Fe ji bo wilo ez vê belgefîlmê hanê niha di amadekariyê de ye, pir hez dikim jê yanî. Nêzîk ne dûr wê ew belgefîlmê han jî dakeve û hûn ê hemû jî bibînin. Rast e. Û weşanên din jî ez amade dikim. Ev weşanên hanê ji bo jinê bû, ji bo heştê adarê bû weşanek min çêkir û ji bo hêza me bû. Yanî ev weşanên hanê jî ez dikarim bibêjim wê ez ê dîsa jî binivîsînim van weşanan û ez ti carî dev ji xwendin û nivîsandina xwe bernadim. Yanî ana helbet ez dikarim bibêjim beşê ku ez çûmê dê zanistî ye û beşa ku ez nivîsînim wêjeyî ye. Her du li cem min dibin yek ji ber ku tiştekî afirandin ev e dema ku mirov tiştekî cuda bike. Ne tenê bi qalibekî tenê bi girêdayî be û bi hestekî cudatir ve girêdayî be. Yanî ez dikarim bêjim serkeftin ew e dema ku mirov hevsengiyê dixe navbera her du beşan de, wêjeyî û zanistî. Belê. Tê tenê xwe di warê nivîsandina pirtûka de bihêle yan jî îhtîmal heye tu romanan binivîse, helbestan binivîse? Niha ana ez ev çîroka penaberiyê romanek e. Belê, yani di alî helbestvaniyê de. E, helbestvaniyê biçûkanî min digot rastî me helbest nivîsandin û min digot jî. Bes ez dikarim bêjim ez ê şopa xwe di wir de jî bidim. Yani ez dixwazim helbestina binivîsînim yani tiştekî cuda ji bo ku kesê ku bibîne. Ne, ne yani ez dixwazim afirandinekê bikim cuda be. Ne wek her kesê ku dinivîsîne. Rastî yani. Ji bo wilo ez niha min ev bal avêtî li ser vî tiştî ku ez xebatên cudatir bikim û ez gavê bikişînim ser vî tiştî. Belê, di piştgiriyê di alî nivîsandinê de, nivîskariyê de ji sazî û dezgehên rewşenbîrî dibîne yan jî tu xwe di wê dera de cih girtiye? Na, bi rastî na. Sedem çi ye ku lêvegerekî te ji wê dera ji ber ku civaka me di alî nivîsandin û helbestvanî û romannivîs û çîroknivîsa de gelekî dewlemend e. Erê. Yanî helbestvanî rastî li gel me hene. Gelek tiştekî pir xweş çêdikin. Nivîskar jî hene pirtûknî pir hêja dane nivîsandin. Ew têkilî heye. Erê ana têkilî bi nivîskaran re heye. Yanî ez gelek nivîskaran nas dikim, ez carna têkiliyê bi wan re dikim. Meselen ez vê di nava romanê de binivîsînim ew ez vê ya çap bikim. Ev yanî agahiyên xwe jî didin me. Ya rastî silav û hurmet ji bo her nivîskarekî ku mir bû alîkar. Lê ez divêm her yanî her mirovek rêbazek wî heye. Em li gorî rîbazê xwe dinivîsînin. Dibe ku niha rîbazê ez nivîsînim ne her kes biecibîne û hin gelek kes henin jî dema bixwînin wê xwe têd bibînin. Fiş bolo ez dibêjim cudabûna hişmendiya kesayetî cuda dibe yanî li vê derê. Di pêşeroja te de pîlansaziyên wekî dîtir çi hene? Gelo di aliyê ne tenê nivîsandin û xwendinê de mînak ez di aliyê hunerî de şêwekarî, Amûrjenî, Ev tiştên hunerî jî cihê xwe di jiyana te de girtine yan na? Helbet tiştekî wî ez pir hez dikim ji folklora xwe ya kurdî, wêjeya xwe ya kurdî yanî ger derfetek wisa bî çima yanî na. Rastî hat ji min re jî ji biçûkanî ve heta roja îro gelek derfetên wisa hatin ji min re jî bes ji ber ku xwendina min hebû rastî gelekî Ez karim bêjim di warê xwendinê de ez girêdayî bûm ev nivîsandin wana gelekî yanî zû di min nivîsandibû. Îsal bi xwe min nivîsandin kir tiştekî bingehîn ji xwe re. Niha rast e niha amadekariyê xwe ji ezmûna zanîngehê jî dikin. Li gel wê jî ez nivîsandinê dikim. Yanî tu dem heye têra min dikî jî. Dema hemû zanyaran 24 saetî yanî ez dikarim bêjim çê dibe. Yanî dema ku mirov gavekî cuda bike helbet wê hebe ev tişta ya di jiyana her kesî de pên gavên cudatir û xebatên jiyankirinê jî tên erêkirin. Belê. Mamoste hûn çi xwesî kêfxweş in dema ku xwendekarên wisa rastî di nav me de hene ku ne tenê ji bona xwendina xwe xwedî doz û biryar in, hem jî dixwazin civaka xwe jî sûdekê her û her lê vegerînin. Taybet te wê daye xwendin jî ne tu mamostê wê bû. Rast e. Erê. Bi rastî kêfxweşî gelekî mezin e. Tu bibînî xwendekarek dema ku tu dibînî ku serkeftî ye û hem kedek wê heye hem ji bo civakî tiştan baş dike ne tenê di milê dibistana xwe jî de. Bi rastî hestek pir baş û xweş em dibînin ku ev xwendekar sibe pêşeroja wî na wê tiştna biafirîne ji me re, ji civaka xwe re, ji ji gelê xwe re, ji her kesî re yanî wê bibe mînak ji me re. Ev gelekî kêfxweş bû tiştî Belê. Mamoste ji bona xwendin û perwerdeyê tiştekî nû heye yan jî di pêşeroja me de salên bê ya sala bê 2026 2027. Gelek tişt wek di milê di milê perwerdeyê de gavin baş em dikin em cihaz yani em hazirtiyê dikin kam em tiştna pêş bixînin ji bo va xwendekara di milê heger di milê zanista wa de bê heger di milê dibistanê wa de bê heger di milê mamoste de bê di her tiştî de em ana gavin baş hene. Hûn hîna sîstema xwe perwerdê ya mamosteyan taybet hîn halê hazir wek xwe ye hemû tişt tiştek guhertin tê çênebûye. Na na tenê wek xwe ye û wek xwe û kar berdewam jî. Belê. Ji ber ku em nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe tên mamoste di dawiyê de hûn çi dibêjin axaftina we bangawaziya we Tiştekî xweş ji bo civaka me hûn bêjin jî. Tiştekî xweş Xwedê em bi gelekî kêfxweş bûn dîtina we destpêkê ya di dua jî ev ji bo xwendekarê me yê serketin em gelekî kêfxweş bûn keda wa li erdê neket ez bi hêvî me ew ê ku rêjeya wan ne baş bû ya ji bin ket hewldanê xwe bikin ji bo xwendina xwe ji bo ew jî bi ser bikevin ji bo civakê jî em çi bêjin yanî em karin bêjin pêşeroj Ê ku mafê wî maf maf ked danî ji bo mafê xwe pêşeroj jê re yê. Wê jêr bimînê jî kedek hatî dayîn rastiyek hatiye dîtin li ser erdê ev yanî narê. Ji bo vê civakê jî bera xwe baş zanibin. Hûn bi hêvînî jî wê xwendekar hîn jî salane bi aşitî xwendina xwe berdewam bikin û bi ser bikevin. Û destê we sax bê û saeta we xweş. Wey gelekî spas Hêrîvan herî dawî çi dibêje spasiyek te hebe bangewaziyek te ji bona xwendekara kerem. Rast e. Destpêkê silav û hurmet ji bo hemû guhdaran ji bo we jî ez bextewar im îro ez vê bernameya hanê de ku me hestên xwe anîn ziman. Ji xwe silav ji bo wan mamosteyên ku ked danîn mamoste Rênas rastî ez bextewar im mamoste gelek spas ji bona te te jî ked merdanî. Û her mamosteyên ku ji yanî ked mirdanî ez wan yek bi yek bi bîr tînim bi rastî cihê rêzdariyê ne û silav û hurmet ji bona wan. Her wihan malbata xwe jî ez ji bîr nakim. Bi saya wan îro ez li vê derê mim ez wan jî bi rêzdarî bi bîr tînim. Her wihan em şehîdên xwe jî ji bîr nakin di dawiyê de û malbatên wan re sebrê dixwazin û ev serkeftina han em diyarî wan şehîdên qehreman jî dikin. Ji bo hevalên xwe jî pîrozbahiyê dixwazin. Her sal bi kêf û xweşî derbas bikin û bi pileyên baş û bextewarî ji we re bimîne. Ji xwe silav û hurmet ji bo her kesî û her guhdarên me yên ku li me temaşe dikin jî û hêviya min ew e ku her kesê ku dema ku jiyan dike arazûyek wî heye bila bixebite li ser vê arazûya hanê û ti carî ji devê arazûyê bernede heta ku biçe cihê ku ew bixwaze. Û bi hêviya rojên xweş û xweştirîn li pêşiya hemû guhdar û temaşevanan û li pêşiya we jî spas ji bo we. Wey gelekî spas ji bona peşdariya we, gelekî spas mamoste, destê we sax be ser keda ku hûn li ber taybet van xwendekarê hanê û vî nifşê han didin. Spas ji bo hemû gavê ku hûn diavêjin. Bi hêvî ne ku di nava guftûgoyên ku îro ro li ser maseyê çêdibe em tu carî ji mafê xwe nekevin, li kêleka wê em her û her Tiştên herî baş ji bo nexwe qezenc bikin. Dubare destê we sax be. Spas ji bo peşdariya te jî Hêrîvan. Pîroz be dubare ji bo te û malbata te û civaka te. Spas ji bo hatina te û pîroz be li heval û dostên te jî. Yê ku pîleyên baş anîne, yê navîn anîne û bêguman em jî hêvî dikin yê ku îsal belkî qezenc nekirin bi dest nexistin di salê bê de bi dest bixînin. Dubare spas ji bo hatina we. Spas ji bona te jî ji dil yanî cihê hurmetiyê ye. Gelek spas. Gelek spas. Em spasiya we dikin gelekî karmendî we giştî. Bînerê me spasiya we dikin ku xwe jî heta vê kêliya han li me temaşe kiriye. Dubare serkeftina van xwendekarê hanê li civaka xwe kurdî pîroz dikin. Li şehîd û qehremanan didin pîrozkirin û bêguman ji wan re rê dikin. Ji bo we dibêjin bi xatirê we bernameya xwe bi dosya çand bidawî dikin. Hûn her şad bin. Bavê Hisên. Wa bavê Hisên. Ka rabirûnê ka. Tu ji vê xewê têr nabî mala vawo. Ka bîskê ra ji wê bimbarekê. Ji apê xwe lêxî ez aciz im. Tê bizdirê. Erê ez ê bisirêm e. Serûberê çileyê Fehîma dema henekê me yê Fehîma Serûberê çileyê Fehîma dema henekê me yê Fehîma Kerem bik mala me yê Fehîma Axe xulamê te yê Fehîma Kerem bik mala me yê Fehîma Axe xulamê te yê Fehîma Fehîma. Amûdê wa bi darê Fehîma Pora te nayê xwarê Fehîma Amûdê wa bi darê Fehîma Pora te nayê xwarê Fehîma Bişînim şehê darê Fehîma Tenê bûm xizmetkarê Fehîma Bişînim şehê darê Fehîma Tenê bûm xizmetkarê Fehîma Fehîma. Her xensê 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 erê welle Her xensê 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 erê welle Sîng berfa çakê qersê erê welle Sîng berfa çakê qersê erê welle Xwezka min bi ê te bixwazê erê welle Sê şevkal balê razê erê welle Xwezka min bi ê te bixwazê erê welle Sê şevkal balê razê erê welle Sîng ji berfa narazê erê welle Sîng ji berfa narazê erê welle Her xensê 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 erê welle Her xensê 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 erê welle. Eşteyla çik çikomi erê welle Wel min mêwa xerdomi erê welle Eşteyla çik çikomi erê welle Wel min mêwa xerdomi erê welle Tu timsî wet gezomi erê welle Hin gulê wet firomi erê welle Tu timsî wet gezomi erê welle Hin gulê wet firomi erê welle Her xensê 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 erê welle Her xensê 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 erê welle Sîng berfa çakê qersê erê welle Sîng berfa çakê qersê erê welle Her xensê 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 erê welle Her xensê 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 erê welle. Eşteyla çik çikomi.